Şuna mı? السلام عليكم. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ferati. Kulağım için nû min weşana zindî vekir. باش انتهت شيء؟ Ha ona mejiya hevalekî me kişand ka çi dikit baş. الحمد لله باش ان شاء Ha cihê xweş. الله. خوش لدتي ما زيد خوش. من درسي ويا بدك Na na bila bê. Me şıkka ketî. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Selamun aleyküm hocam. Başın canım sabi. Uçağını başın. Nasılsın hocam? Başın canım sabi. Kanun çilona. Hoca denge de pırceden ne ya? Meşteki sorek bu ta. Kerem kan fırsa xwe bike kerem kan. Hoca di va dibe evlilik va nikah mevzu ya. Ey. Hoca tanımın ha. Hoca di dibe imam ne imam ne nikah merine ke dibe zina ye. İja hene key hoca darı mesela direkt şik dik evlilik var ya memur diçke tiniş belediye tine. Vana şaga imam nikah ne ke zina ye. Dengê wan nayê, dengê we qut dibe. Dengê Hoca we nayê. dengê tane hoca. İnterneta we zayıf e ne jiya min e, jiya we ye. Hoca sen traktör da bak. Dengê we nayê. Hoca. Tagoç hoca. Dengê we nayê, dengê we nayê. Dengê te jî nayê. Ka dîsa bêjam. Hoca işte soruyu bejim. Min got mesajê binivîsêne. Yorumê de binivîsêne. Pirsa xwe di yorumê E, de mesaj ya. Ez hesa we nakim. Va dengê te jî ki xoş tê hoca ez bêm işte soruya xwe. Bêje, bêje. Bêje, bêje. Hoca di dibe meri imam nikah neke di dibe zina ye. Erê. Neke di darij bedi nikah memuru tine nikah memuru dike di imam nikah nake ve zina ye ne zina ye. Vega ne imam nikahı, dini nikah. Navê wê ne imam nikahı, navê wê dini nikahı. Ev ne nikaha malê ye. Alaqa malê bi vî işî tune. Arê. Mala dike negoyî dibû nikaha malê. Ev dini nikaha. Bê nikaha dini e, jin û mêr lev helal nabin. Nikaha resmî di dîn de ne meqbûl e. Bê çawa ya dînî li ba dewletê ne Aynen. meqbûl e. Ya dewletê jî li ba dîn ne meqbûl e. Ewa dewletê ji bo îşê dewletê ye. Nikaha resmî ya dî, ya dewletê ji bo îş û karê dewletê ye. Alaqa wê bi dînî ve tune ye. Dibe ku nikaha dînî bê. Bê nikaha dînî bê zilam û pîrek lev helal nabin. Fêm bû? Erê hoca neke dibe helal im goz hoca bipirsim. Çê nabe. Nikaha resmî e, di dîn de ne meqbûl e. Ya dewleta ku İslamê qebûl neke bê ez layıqliq im, ez komünîzm, ez sosyalîzm, ez demokrasî me. E, dewleta ku bê ez ne İslam im, çi heqê wê heye ku e, jin û mêr lev helal bike. Ew ji bo îş û karê xwe ser kaxezê resmî di îşê dewletê de resmî nikahê çê dike. Alaqa wê bi dînî ve nîne. Ew dewleta layıqliq O zaman yetkiya wê tune ye ku e, e, nikaha dînî bike yanî bi jin û mêr ez ê lev helal bikim. wala hoca neke gom goz hoca bipirsim go. Erê. Hoca soruyu te iş hoca be. E, tamam. Ra. Pirsê we xilas im. Xwedê peygamber te razî hoca. E, de baş ser çavan oğul beyanim sen. Oğul ben. Ser çava hoca. Yani tamam. Xêr hatin ser çavar hatin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Evan hevala pirsa nîkaha dînî kirin û ya resmî kirin. Di nav millet de dibê nîkaha mala, îmam nîkahî ya û navê wê ne îmam nîkahî ya. Ev nîkaha dînî ya. Yani ji ber ku mala dikê dî navê wê yani ne nîkaha mala ya. Ev ne ya û nîkaha resmî jî ya îş û karê dewletê ya. Wê ji xwe re nîkahek çêkiriya, eleqa me wê bi wê tune ye. Dînî bê ew çilo ya dînî qebûl nakin, dîn jî ya dewletê qebûl nake. Divê ku ew wilo were zanîn. Ji xwe dewleta layiqliqê heqê wê nîne ku behsa helal û heram bike. Tamam. Ha gelê temaşevana bi xêra xwe parve bikin. Wê weşana me ya zindî. Kerem bikin pirsê we hebin pirsê xwe bikin. An menda pirsê we ne. Merhaba ve Selam aleyküm dayı. Başın çavani. Başım dayı. Kadırma taça. Baş inşallah. Selameti hoşiyo. Tişku dey. Az Merdine makalo. Kuda Merdine. Midyade. Serçava kuda Midyate. Az bahwari ma. Az bahwari ma bahwari ya cam sen hiya. Serçava helen ve sehlen. Ena gotijî bahwari. Yê teci xalo. Ajiş Xelîl ama. Ew çi ne destê de ew çeqolatin ew çi ne? Çikolatin xalo. Xêr e tê wa belav ke tê bidê ma. Ez dixwim xalo ya serêm têşê. Wey afiyet be ji te re. Were xalo. Were were. Dermanê serê çêna. Min got ew çekolat dermanê serê çêna. Ama. Ha. Ha ev çikolat ki baş ya tizane ya. Baş afiyet be ji te re. Were xalo hep beraber. Ka te hineka nadê me jî. E were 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 cem were were. Behra me jî tê de nîna. He? Min got behra me jî tê de nîna. Haya xalo were çima nîna ya? Çima nîna ya were. Ê de ku ez hatime mala we hineka bidê min bila serê min jî rehet. İnşallah xalo inşallah inşallah inşallah. La kêf kêf hadi çikolata dixwî. Yayına te çend çiyana xalo? Ê de min got heval. Ka kerem ku pirsê te hebin pirsê xwe bikim. Çi? Pirsê te hene pirsê te. Nîna xalo. Ê de baş e. Yê te yê te be bêje xalo. Ez pirsekê ji te bikim. Erê erê. Ê ka kelîma şehadetê dikare ji me re bêje kelîma şehadetê. Eşhedü en la çi bû ya? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Aferin, aferin. Mana wê jî dikare ji me re bêje mana wê. Mana o ne nizanim ya xalo. Tamam ez ê ji te re bêjim. Tamam. Eşhedü ez bawer dikim Eşhedü ez bawer dikim bi qelbê xwe û bi zimanê xwe îqrar dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û dîsa ez bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye. Yanî ji Allah pê ve îlahê heq nînin Allah yanî tektir. ji Allah pê ve em îtaat û teslîmiyetê ji qanûn û nîzamê ti beşerî re Allah, nakin. Allah Heqê tektir. Allah'tan başka ilahi yoktur. Mana ne ku Xwedayeke lê di vir de nabe Xwedayeke. Yanî di vir de dibê ji Allah Ha. pê ve em qanûn ti kesî qebûl nakin. Erê erê. Erê. Ê deba deba ji heval. Min got deyî dê afiyet be ji te re çekolatê xwe bixwe û afiyet be Ê tê ji te re. xalo. Mani ama xalo. Ser çavê min re. Ehlen we sehlen. Gelî temaşevana gelê xuşk û birayên hêja me îro behsa qewmê Lut bikin. Lut pêxember hatibû şandin ji qewmekî re ku wî qewmî fiîla herî pîs dikir. Kesî beriya wa di dinyayê de ev fiîla pîs nekiribû. Ev Lut ew jî biraziyê İbrahîm pêxember e. Hatibû şiyandin bal qewmekî ve. Dibê qewmê Sodomê Sodom. Qewmekî wilo bû got beriya wa ti benû Ademî ti zarwê Adem ev fiila pîs nekiribûn. Ji wan re hatibû şiyandin. Em ê behsa wa bikin înşallah ka bila heval Selamu aleykum. Kaz çadır hete. Ela çawa durmada çawayı. Deqa ke seyda. Telefona min kameraya xerabiye ez ê pirseke sewal bikim. Bêje, bêje. Dengêm dengêm tê de seyda. Belê belê. Ah. Ah, ez ê pirseke sewal bikim. Ev însanê me ez ê ji ser gelelê gişî bêjim yanî ha nek ser yanî ya averê. Li paş hevdû qala hevdû bikin tişkekî baş e ya pîs e? Haram e gunah e. Rabbê alemê dibê wela yextab ba'dukum ba'zan. Bila kes ji we xeybeta kesî neke. Ma qey hûn dixwazin ku yek ji we goştî birayê xwe bi mirîtî bixwe. Yanî însanê ku li şûn yekî de xeber bide weke ku goştê wî bi mirîtî bixwe. Yanî welqasî gunah e, pîs e, tiştekî qirêj e. Ma me ho goştê birayê xwe bi mirîtî yanî goştê yekî mirî ho dixwe na. Ku tu behsa wî bike eynî weke ku te goştê wî bi mirîtî xwariye. Tiştekî pîs e, gunah e. Xwedê te razî bi seyda yanî ez dixwazim ez tiştê were sûrekî tiştê were tu bînî ziman. A însanê me pir kêmaniyê wan hene hinek însan hene tişt yanî şaş fehm dikin. Nizanim bi ku tu ser wê ekranê tu ji bo wan divêji divê seyda ketî na TikTokê. La ma zede TikTok mere însan ji wî tişta diwar derkeve tiştê were ji wan bêji baş e. Ma anlama yanî ev sosyal medya ji bo wir rê ye ma ji bo çi çêbûye? Îmkan were dayê însana. Miletê me pir cehal in. Zan divê di melê TikTokê zan di melê wanî ku yani ew însanê me pir cehal in. Ana êm ez pir te gudar dikim yani ez pêvê te ez jaf yani zaf pê xweş dibim yani kêfxweş dibim. Gerek însan pê şiyar bibin, însan pê tiştê were pê şiyar bibin. Dengê min tê? A dengê te hat carê. A. Gelê temaşevanan dengê min çawa ye? Dengê te baş e. Dengê min tê? A dengê te tê. Niha dengê min çilo ya? Dengê te baş tê dengê te baş e. Mekruh çi ya? Mek Tiştanê mekruh yani ne tiştekî sipehiye û xweşik e. Ana dengê Dengê te derû tê dengê te. Ana çi? Ana baş ana ve derû tê dengê te. Tu ber peyva min xet bi goçi seyda. Ah. Yani insan li paş hevdu baş paşgotiniya bike tişkî zaf ne baş veya. Îca miletê me divên çi li paş te divên melê melê TikTokê îza melê za ê çi yê ya melek ma mele evê kuro giş derdikevin televîzyona kamera tiştê dibêjin ma giş bi vî hewî însan pê şiyar bibe yanî gerek veya. Yani însan divê rastiyê dibêje însan yanî qebûl nake tu rastiyê dibêje ji bo ku tu rastiyê dibêje însan yanî ji te diqeherin. Dengê te xweş tê min. Tu guh med wan tu ji xwe yanî çi gerekem tu çi bêjî tu ji xwe ji bo xwedê tu tişta tu bêje yanî tu guh med însana. Em ê dewam bikin. Belê aynen. A a tu ku hemed war ma. Erê wallah. De seyda têl xwe biqate bê. Şeva te mîn xweş. Em ê niha ser em ê ser em ê bên mêvanê te. A de oxira xêrê be. Şeva te mîn xweş. Yekî dî. Havalê duman. Kerem kan. Xalê mele çawa ye? Başin. Hûn çawan in? Valla baş me çi bikin? Dengê te nayê. Em jî ji xwe derketine ser xanî. Kerem kan. Wê te jî kêm tê. Ê Wê me wê bi sorî ki gotiba. çi? Hebû. Dengê te nayê. Min got pirsik me hebû pirsik me. Wê. İnterneta te nakşenî. Min got min got pirsik me hebû. Bêje pirsa xwe. Çima internet nakşînê sîne? Ez vê derkevim. Ê de bêje bêje. Dengê min nayê. Pirsa xwe bike. Dengê min Min got dengê min tê? Trê tam. Yine dişan. Ya vazifa jin û mêr ma çi ya? Ana vazifa mêr ew a ku guhdarê muhafaza bikin ji agirê cehennemê. Xwe jî û malbata xwe jî muhafaza bikin. Ê tê çilo malbata xwe muhafaza bike? Tê emrê wa bike qincî men'a wa bike ji xirabiyê. Ev wezîfa zilam a. Got zilam pê re muameleke xweşik bike. Zilam pê re muamela wî ya xweş bê. Pîrek wezîfa wê çi ya? Wezîfa pîrek ya wek îtaata mêrê xwe bike. Ji binê emr û fermana wî dernekeve. Di tiştê helal de ha. Tişta guneh de bê îtaata mêrê xwe nake. Yanî serok û mezinê malê mêr a. Jinik bê izna mêrê xwe dibê got tiştekî neke. Ha pevre muşaweretê bikin. Muşaweret bila hebê. Lê taliya talî qerara dawî wê mêr bidê. Mezinê malê mêr a. Yanî di malekê de du mezin çênabê. Erê. Leydi gelî temaşevana ev qewmê Lut Xwe Teala ji wara Lut pêxember şiyan Got emrê wa bike bal îbadetê Allah bi tenê va û emrê wa bike bi qenciyê û men'a wa bike ji wê fiîla pîs a got dikirin. Got tu benî Adem, tu zarwê Adem beriya wa ew fên nekiribûn û ji xwe tiştê wilo nehatibû ser aqilê wa jî. Rabû îdî Xwedê Teala ji wan re pêxemberek şiyand. Merhaba. Merhaba, ahlen ve sahlen. Ehlen ve sehlen. Kerem kan. Tişku de. Arapça no, Arapça bilmiyorum. No. Tu nizanî, tu bi erebî nizanî. Arabi nizanım. E tu bi kurmancî biştexil, em ê bi kurmancî iştexilin. Ma qey ez ne ereb im, ez kurmanc im. Kurmancı. Hûn ez kurmanc im. Olur kanka. Rabbi. Ser çava ser çava. Neş. Mego kerem ka. Çavay baş xalo. Başım can Sami. Pirsê te hebin kerem ka pirsê xwe bika. Xudeş te razı be xalo. Tu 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 ez kurmancı fazla nizanim. Tu ana tu kurayı. Ahmed Allah. Kurmancî min got tu kurmancî û tu bi kurmancî nizanî ne wilo. Zanim ez hinkî yani ez hinkî zanim hinkî nizanim zanim bêjim ama nizanim nikarim bêjim ha. Erê erê. Yani tu ne kurmancî ha. Kurmancım kurmanc. Ez kurmancım kurmanc. Dengê min tê. E e tê tê dengê te. Xalo tu Mêrdînê. Tu Mêrdînê de yî. Tamam haydi. Em ê bi Tirkî iştexilin. Çi xalo? Bi Tirkî. Me got bi Tirkî biştexilin. Türkçe biliyorsunuz da, dayıcım. Erê erê bi Tirkî jî zanim. Ev zimanê xwe yî dayikê bi Kurdî jî zanim û ev Tirkî jî zanim. Ben Ee, ana o, dinimi o zaman Kürtçeyi de biliyorum. Bak evet. ana dinim Kürtçeyi de biliyorum. Benim ana dinim Kürtçe. Ana dinim olan Kürtçeyi de biliyorum. Bunun yanında Arapçayı da Türkçeyi de biliyorum. İki tane yabancı dilim var. Benim ana dinim Kürtçe, iki tane yabancı dilim Arapça ve Türkçeyi de biliyorum. Maşallah Her, helal olsun. önce her insan kendi ana dilini bilmesi gerekir. Efendim kır. Ve ben biliyorum e, işte bizimkiler konuşmuyor ha. E, haber bir daha, haber haber bir daha ba'almina. E, senin inşallah senin izninle öğreneceğim. Ha, tamam inşallah Allah'ın izniyle. Daha de sormak istediğin dini sorular varsa buyurun. Sorularını sor. Maşallah takipçiniz çokmuş. Evet, elhamdülillah. Sen şu an sizde kaç kişi var? Yarışa girelim. Abi yarış marış nakim. Az yarış nakim. Ben buraya Cuma? yarış için gelmedim. Ben yarış için buraya gelmedim. Ben buraya dini sohbet yapmak için geldim. Benim derdim He. yarış falan değildir. Eğer dini soruları varsa sorularını sor. He anladım. Valla dini sorum şu an bilmiyorum ki. Aklıma gelmiyor şey. Dün bizim arkadaşlar bir şey konuştu da. Dedi hani bir kuma geliyor ya bir evli insanın üstüne. Diyor ki o kumadan izin alacakmışsınız. Öyle bir şey var mı? Hayır öyle bir şey yoktur. Hayır kesinlikle öyle Değil bir şey yoktur. Hayır. Aynen kesinlikle. Ben sizinle tanıştığıma çok memnun oldum amcacığım. Tamam ben sana bir soru sorayım. Acele etme. He, Tamam. Ben sana bir soru sorayım. Bize Sor. kelime-i şehadeti bize söyler misin? Efendim? Kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulullah değil mi? Bazda. Çu. Gel temaşamana. Arı rasta. Tabi alemi. Bilmiyorum ben bunu da. Gidiş yok olarak kapalı. Ayak kalır olarak gitti herhalde. Hazreti Lut dua kir ku ya Rabbi min û malbata min ji wê fiila pîsa ku dikin me biparêze. Rabû Xwedê Teala ew û malbata wî ji wî ezabê xilas kirin ji xênî pîreka wî. Jina wî jî çû hilakê. Ew jî bi qewmê xwe re çû hilakê. Lewra jina wî îman pê nanîbû. Rabbê alemê wa bi çi bire hilakê? Dibê feaxezetumu seyhetu muşriqîn. Di serê sibê de dengekî, qîrekê bi wa girt. Dengekî wilo mezin. Bajarê wa me serobino kir. Şiyan. Mezin Rabbê alemê qewmê Lut bi çi bire hilakê? Bi sê ezaba, sê ezab. Qîr yani dengekî mezin bi ser wa de hat. Bajarê wa serobino qulabt û barana kevra bi ser wa de baran. Kerem kan. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Ben daha önceden yayına gelmiştim. Kolay gelsin, bay bay. Valla hatırlamıyorum. Buyurun hoş geldin. Hoş Sen bir daha bulduk. benim canlı yayınıma gelmedin, gelmiş misin? Geldim, geldim. Hatırlamıyorum. Sen nerelisin? Ankara. Ankara. Hocam Ya, valla iyidir. sorular soruyorsunuz. Burada milletin içinde cevaplayamazsam rezil olurum. Ee, ben çıkıyorum. Yo sen soruyu sor. Ben sana soruyu sormayacağım. Sen soruyu sor. Benim de soracak sorum yok. Bir öncekinde ben sormuştum. Ben önceki yayında ben sana ne soruyu sormuştum? Kelime-i şehadet getir dedin. Ondan sonra da Yok, dur ya. Aynı soruyu ben yine tekrar edelim. Farklı bir soru sormayayım. Zaten onda tecrüben olmuştur. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resulü. Aferin. Tamam. E, unutmamışsın. Peki Evet. manasını da hatırlıyor musun manasını? Aklımda tutamadım valla. E tamam dinle. Bu sefer inşallah faydalı olur. Bu sefer tam kafanda yerleşir. Evet. Dinliyorum. Bazıları bana diyor her zaman aynı soruyu soruyorsun. Her zaman bana böyle eleştiri geliyor. Diyorsa neden hemen aynı soruyu herkese aynı soruyu soruyorsun. Ya önemli olan budur zaten. Yani e, bunu ben soruyorum. Manası nedir? Şehadet ederim ki yani kalben inanıyorum ki Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın elçisidir, peygamberidir. Peki ilah nedir? Bak Allah'tan başka ilah yoktur değil. Allah'tan başka ilahlar vardır. Fakat sahte ilahlar vardır. İlah ne demek? Yasa belirleyen, kanun belirleyen. İlah demek kendisine itaat edilen kişi demek. Yani biz sadece Allah'ın emir ve yasaklarına itaat ederiz. Biz sadece Allah'ı kendimize ilah kabul ederiz. Yani Allah'ın yönetici, kanun koyucu ve yasa belirleyici kabul ederiz. Allah'ın dışında hiçbir kişinin, hiçbir kimsenin yasalarını, kanunlarını kabul etmiyoruz. Sadece Allah'ın bize göndermiş olduğu bu anayasayı Kur'an-ı Kerim'i kabul ederiz. Bunun dışında hiçbir anayasa kabul etmeyiz. Eğer biz Doğrudur. Allah'ın yasalarını bırakıp Allah'ın yasalarını bir kenara bırakıp kendimiz gibi bir beşerin, bir insanın yasalarına itaat edersek demek onu kendimiz Bak bu yazıyordur şimdi bakayım. Evet bak yazıyor. Hocam dondu. Hocam Allah Tamam razı mı? olsun. Ağzınıza sağlık. Size iyi Tamam yayınlar. teşekkür ederiz. Ha, dinlediğin için teşekkür ederiz. Estağfurullah hocam. Bizi ağzınıza takip edin. Takip. sağlık. Ha, Tamamdır beni hocam. takip edin. Takip. Herkes takip etsin Haydi Allah hocayı. rahatlık edin. Evet. E? Bunu takmış ki internet hoş değil. Ne ya? Ka ki were weşana zindî Maldo. Maldona were. Maldona hazê te takip kim were. Maldona. Were Maldo. Tahir. Abalê Hemza. Tamam canım Tirkî jî dibêjin. Tamam. Temaşevaneke dinê navê wê nizanim çi ya. Wer tu jî were weşana zindî bila were bibêqî. Ha Muhammed Çiçek. Navê te Muhammed Çiçek. Takipçiyê te hezar nîn tu nikarê werê. Takipçiyê te hezar nebin. Zeytin çay içtim. Wala nabo. Ona ber weşana zindî de. Mustafa. Selamun aleyküm. Kerem ka. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dengem mi tey? Abi ne diye konuşuyorsun sen? Ben seni hiç anlamıyorum biliyor musun? Ez kurmancı dişteğlim kurmancı. Kurmancı mı? Erê kurmancı Kurdi Kurdi. He, Sen e, Kurdi. nerelisin? He. Ha, Kurdi Ben Kurdiş. Sakaryalıyım. Sakarya Sakaryalıyım. tamam Sen buyurun. nerelisin? Ben Mardinliyim ben Kürdüm. Kürtçe konuşuyorum fakat senin için ben Türkçe konuşacağım. Elhamdülillah. Hepimiz Müslümanız. Ha, elhamdülillah Müslümanız. E, Allahu Teala Rum suresi 22. ayeti kerimede buyuruyor ki Allah'ın ayetlerindendir yerlerin ve göklerin yaratılışı ve dillerinizin ve renklerinizin farklı farklı olması da Allah'ın ayetlerindendir. Yani her dil ve her renk Allah'ın birer ayetleridir. Evet. Elhamdülillah. Çok güzel konuşuyorsun. Allah razı olsun. Evet buyurun seni sormak istediğin sorular var mı? Vallahi ne diyeyim yani böyle çok ani oldu biliyor musun? Yani direkt böyle sormak istediğin sorular derken muhabbet içerisinde çok olabilir. Ama muhabbete bir başlayalım bence Yani istersen. e, buyurun dini soruyu sor, soru soruyu açar. Peki şunu sormak istiyorum. Neden direkt Kurdi yani Kürdi diye girdin? E, sen dedin, sen Yani dedin hangi şu an dili? yayınında Sen, yayınında Kürtçe mi konuşuluyordu? diye Ha ben her soruyorum. zaman ben her zaman e, canlı yayınımda ben Kürtçe vaaz ediyorum. Kürtçe sohbet ediyorum. Fakat böyle senin Allah gibi razı olsun. gelirse benim canlı yayınıma gelirse ben onların hatırı için ben Türkçe konuşuyorum. Allah razı olsun. Sağ olasın. Evet. Mardin'de ben bir ay kaldım. Hey. E, iyidir. Şır- Şırnak'ta askerlik yapmıştım. Mardin'de bir ay kaldım. Ha, ne başım. Mardin çok güzel. Yani. Şu an gezilecek, Ha, gez- Mardin çok güzeldir. gezilecek Mardin yerleri var. güzeldir. Yani. E, buyurun. Senin soruların yok mu? Çok E, ben soru sana var bir da. soru sorayım. Tamam, Tamam, ben hadi sana sorayım. bismillah. Hadi Bize bismillah. kelime-i şehadet değil. Ben her zaman aynı soruyu soruyorum. Kim gelirse benim canlı yayına ben tek soruyu onlardan soruyorum. Kelime-i şehadeti bize söyler misiniz? Tabii ki. Önce bir düzelelim. Bismillah diyelim. He. Şöyle bir düz oturalım değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Fark etmez yani Eşhedü en- her şekilde olur yani E, yani yatarak e, her şekilde kelime-i şehadeti getirebiliriz. Ama sağlığımız yerindeyse saygı göstermek gerekir. Yok, fark etmez yani bunda bir e, saygısızlık olmaz. Buyurun. Peki. Tamam. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ha ha aferin. Güzel oldu. Peki manasını da bize söyler misin manasını? Bazdan. Mero bazdan. Erê erê. Çima bazdan? Ma got mana wê bêjim bazdan. Ne nizanim. Bilan got mana nizanim ê jê got mana. Belê ew kî bû yê got gazê wel me weşana zindî Mehmet Çiçek temaşevanê te. Erê mezina Rabbê alemê dibê min qewmê Lut dibê min çilo bire hilakê dibê dengekî dengekî mezin bi ser wan de hat û me bajarê û me barana kevra me bi ser wan de baran jî bazda. Qewmê Lut pêxember wetê got pê Xwedê Teala pêxember ji wan re şiyan hevalê Tahir kerem ke were hevalê Tahir hevalê Tahir tu nikarî werî takîpçiyê te ne خالي ملا مرحبا Wey merhaba ser çavanê we sehlen. خالي ملا سيما دستيتا خالي ملا Estağfurullah. Xwedê ji te razî bûn. Ku dê na? Ev çi bajara? خالي ملا Maşallah, maşallah. Valla Batman'a xoş e ya. على باطمانش خوش إيسانش خالي ملا از عسلي خو مرديني ما Ku da Mêrdînê? استوري ما استوري خالي ملا Ya kîjan gundê Stewrê? از باسقي ما باسقي خالي ملا Ey baş e ser çavanê ehlen ve sehlen Batıkî. سر شعبيتا سر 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 قلابة خالي ملا سيما دستيتا خالي ملا Estağfurullah, estağfurullah. İyi ditil Batmanê çi işi dikê? والله خالي ملا مشيت كنا مشيت بيست كد Neûzü billah Xwedê me li bistirêne ya, muhafaza bike ya, tewbe bikin ji dev ji ba tiştî pîs berdin. Ji Xuda bitirsin. اي والله خالي ملا إيه جناب. يعني خالي ملا والله صحنا كاتب خالي ملا ام ام تعيشي ام شي غاليريتك خالي ملا Ya mesela ana hatta ana ha ha mesela ev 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 gotina ta behanekî jî bikêrinayê haram e. Yani behanekî jî gomo bê wela em tiştê pîs dikin gunah e. Yani welew insanekî û tiştê pîs bike jî bila nebe ya tiştê pîs bidikim. Deqana nebe reklam. والله İnsan خبر nedin weke wan neelmin. Erê والله na خالي wela ملا خالي ملا از از خبردانان تشكر دبرم والله خالي ملا از تجودار دكم والله تش تجي اسلامي خبر دي يعني تحقيق دي دي ام حنقات كنا مصام نجي حنك قصوري نرنا Hene henek zanê henek nabe. Ma ana ez ê tişekî ez ê tişekî bêjim. Ana bi henekî mo behsa tiştê pîs dike got bê ez ê bixwim. Weke mesela ez ê bêjim tiştê pîs. Yekî ez ê bi henekî got bê ka bi henekî yek dibêje ez filan tiştê pîs dixwim. نا ولا Mo nabêje. Heta bi henekî jî mo bêje dilê me hat xelê. Ne wilo dilê me hat xelê. عيني وصار Nava malê aha bi henekî jî mo nabêje. Êdî tiştê guneh mo bi henekî jî nabêje ez filan tiştî dikim. آه والله يعني. خالي ملا. Xalê mele wela em te guhdar dikin û yayina te jî baş e yanî em heqeten ez te guhdar dikim yanî tu tiştê baş dibêjî. Serê pêşî min te nas nedikir min min te eleştirmîş kir ama tu heqeten jî wextê te bi qîzkarê jî xeber dî tu lawikarê jî xeber dî tu hep ferzê yanî sualê İslamê dikî tu baş dikî tu Tu baş dikî yanî. Yayina te xweş e. Ya wala zanê em li vê dirê em İslamê dibêjin. Êdî kî çilo me bike kî çawa bike me ne tijwa ye. Piştî ku em tiştekî guneh nakin, tiştan ku em dikin li gorî İslamê ye. Pîreka rot û tazî jî werê îhtiyaciya wê heye ku em İslamê jê re bêjin. Em bê wela ta rot û tazî em İslamê ji te re nabêjin bi kêr nayê. Divê ku İslam jê re were ji ber ku İslam nas nake xwe rot û tazî kiriya. Heger İslam nas kiribana xwe rot û tazî nedikir. Lewra İslam bê çawa îçkiyê, qumarê, faîzê, zinayê heram dike, eynî wilo rûtbûn û çîplaqbûn û tazîbûnê jî yasax dike. Ê xalê mele sualeke min ji te heye ez ê tiştekî ji te re bêjim. Bêje. Ê xalê mele ev îro dinya tif ketiye ser bîtcoînê. Ev perê bîtcoînê helal e heram e xalê mele? Wela ana bîtcoîn ew jî hîle ye, xapandin e, ew jî texlîdekî qumarê, faîzê ye, Dibe ku moqo jê dûr bike. Hîlevanî û sixtekarî ya. Em dûvdirêj nekin yanî. Ez ji te re dibêjim kî helal e heram e. Heram e. Heram e û xilas. Eynan, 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 eynan heram e xalê mele. Êdî na ew li kîjan de ew li ku dera li kîjan dehma Batmanê ne ew der ku der e? Em vêga li devê Atatürk Parkê ne. Ev der Batman Park e. Wî avama Vordmar, Vordmar. Cê rehmetli Ehmed Dînce ev der jî em tam Erê erê tamam. Ev der cê Bozoğları oteliya yani cîkî xweş ev der. Batmanê Belê belê tamam. E wela xalê mela wela xalê mela min vê Bitcoinê ez jî heram dibênim. Lê wî tu wextî yanî meriv hiç çevirmîş neke. Yani madem ki hîle pîle hîle pîle jî tek qumar be. Wala bi kêr nayê Erê wala. Xalê mela. E xalê mela ez têm ez têm distê te distê te ramişê. Estağfurullah. Estağfurullah. Razî bê û ser çavê min e. Ser çavê te ser gula be. Baş xwe birê ma Xwedê be. Oğur bê anim û sanim. Tabii. Xalê mela nizam derê tu derê. Ê de baş e. Wala nizanim derê. Erê erê. Ev kî bavê got wazê wer me weşana zindî bila werê. Ziman dirêjayiya İslamê neke. Di Îslamê de cîhad heye û ferz e. Bê çawa di Îslamê de limêj û rojî, hec û zekat ferz e, eynî wilo cîhad jî ferz e. Cîhad çi ye? Xebat û berxwedana ji bo hakimiyeta dînê Allah Teala di dinyayê de çêbibe. Wekî ku erd erda Xwedê ye, welîllahî mulku semawatî wel arzî, mulkiyeta erd û asîmanan ji Allah Teala re ye, erd erda Xwedê ye. Ê li ser erda Xwedê dibe ku qanûna Xwedê, dînê Xwedê yê Îslamê bibe hakim. Qîma Xwedê nayê ku ebdê wî, însan li ser erda Xwedê qanûneke muxalifê qanûna Xwedê, anayasakê zidê anayasa Xwedê çêkin. Rabbê alemê anayasake qanûn û nîzam û şerîetek şiyandiye dînê îslamê, Quran şiyandiye. Divê ku li ser erda wî qanûn û şerîet û dînê wî bibe hakim. Em ê cîhadê bi kafiran re bikin heta ku dînê îslamê bibe hakim. Weqatîluhum Rabbê alemê divê bi va kafiran re bi neyarê îslamê re şer bikin heta la tekûne fitne heta ku fitne yanî kufr û şirk Nemênê li ser wê erdê. We yekûne dînu kulluhu lillahî û dîn bi timametî bibe ji Allah Teala re yanî dînê Xwedê bibe hakim. Tamam. Yaw erda Xwedê ye yaw. Erda Xwedê dibe gol bikeve destê hakimiyeta Xwedê Teala de. Avanê qanûnê layîqliqê û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmî yê erda Xwedê îşxal kirine. Li ser erda Xwedê qanûnê xwe kirine hakim. Tamam. Wan erda Xwedê îşxal kiriya. Bi cîhadê em ê erda Xwedê Teala ji van layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmiyê em ê azad û rizgar bikin. Qanûnê beşerî heqê wan nîne ku li ser erda Xwedê hakimiyetê bikin. Weke ku yek di mala te de mêvanê te bê were di mala te de hakimiyetê bike. û quralê mala te nas neke ew di mala te de qanûn û qurala çêkê ma tê qebûl bike na. Heqê mêvana nîne ku mudaxeleyî quralê malê bikin, qanûnê malê bikin. Xwediyê malê wê hakimiyeta mala xwe bike. Êdî Rebbê alemê, Rebbê kaînatê, Rebbê însana ye, Rebbê cina ye, Rebbê erd û asîmana ye. Ew ê hakimiyeta xwe li ser wê erdê bike hakim. Êdî ji me mislimanan re dibêje dibê va kafira re bi neyarê min re şer bikin. Heta ku fitne nemênê û dîn bi timametiye heta bi ji Allah Teala re. Hadi git bunu doldur. O gelene kadar bunu bitireyim. Tamam. İçindekini boşalt. Hı hı. Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda tu başî? Başin canê te sabit çawanî? Sabe Seyda Xudeş te razî be. Ya Seyda ev yayına te çima dolmîş dibe? Ev çima wilo dolmîş dibe? Min tiştek te fêm nekiriye ya. Ya interneta ma zayıf e, internet kêma. Wi-Fi ya normal internet Seyda. Ya ya telefonê ya. Wi-Fi çi dikê? Xwezî ya bana. Nelo. Erê. Seyda tu başî? Tu çawanî? Baş. Baş. Ev careke dî jî tu nehatibûyî weşana min e zindî. Belê Seyda. Meha Ramazanê bû zatibû. Seyda ji Midyadê me ma Seyda ji Midyadê me Midyadê. Ser çavan û sehlen. Û tu jî tu ji Xelîlayî. Erê ez ji Xelîla me. Erê Seyda çawa yî tî baş î Seyda. Baş Xwedê ji te razî bê. Ya Seyda niha ez dikevime keşfetê keşfetê de. Bê erê. Erê. Ez vîdeo de gelekî dibênim. Di vîdeo de vîdeo de gelekî di keşfetê de hene. Keşfetê de gelekî te dibênim. Baş e. Niha Seyda ez dane kujan vîdeo te gelekî ez te re bêjim. Ava got bê ava got bê kemaçê dixê serê xwe tênê ber sîngê wa û ji wa re kemaçê dixê. Ê. Rast e Seyda. Rê rast e vîdeo kemin heye. A ew vîdeoya te Seyda hemû keşfetê de ye. Îro ji te de bû min dît îro. Ha. Niha Seyda tu dibê dawet Tu dibê dawet heram in. Min negotiye dawet heram in. Daweta ku zilam û pîrek rût û tazî di nav hev de ne, ha ew dawet heram a. Lê ku zilam veqetandî bin, pîrek veqetandî bin ji xwe re bireqisin tu dixwazê salekê bireqisa. Yanî seyda niha halo. Deqakê. Niha dawetê ku pîrek rexkî û zilam rexkî bireqisin Ne heram e. Çê ne dîsa rexekî hevdu dibînin bila hevdu nebînin. Cihê bila zilam deverekê û dûr pîrek got dengê wan neçê hev û hevdu nebînin. Hevdu nebînin û dengê wan neçê hev. Ê seyda niha du salonî ya. Yanî me ew rexkî û ev rexkî wê çawa çêbê? Mesele yanî. Yahu dengê wa diçê hev. Dengê kilîliyê wa here, dengê reqsa wa û teperepa wa çênabê. Kêr nayê. Seyda xebera te nehatin bê çê nabê. Me li xwe ev qad dawetê gotibin û seyranê gotibin û kêf û kêfa gotibê. Me hemû heram e tu dibê yanî. Hemû heram e hemû guneh e. Yaw di nava yaw dev ji dawetê berde guhê xwe bide min. Welew di camiyê de zilam û pîrek di nav hev de li mêj jî bikin hevdû bibînin heram e guneh e. Meze di camiyê de welew werne li mêjê jî yaw di ca mezena welew li mêj jî bi hev re bikin zilam û pîrek di nav hev de li mêj jî bikin heram e guneh e. Ê deka êdî di dawetê de zilam û pîrek nav hev de bireqsin yaw heram e guneh e. Seyda tamam qebûl kir heram e guneh e. Peki Seyda duvar gidiş dikim. Avê got kemaşê dixê Seyda. Avê got kemaşê dixim. Zîtirka din. Ê. Ê ev na dibe ya em dibe ev şuxulê bav û kalê me ya. Em kemaşê dixin ma çima heram e kemança? Çima erbane ne heram e kemança heram e? Ê. Çima Seyda? Zilam bê şuxulê me kemança ya ez ê kemançê xim ez ê zîtirka dim. Nanê min jê tê. Deka bêje. Guneha û xilas. Ne hewcê dûvdirêjkirinê ya. Ev sinetekî xeyrî îslamî ye. Li ber wê kemaçê tişta qenc û baş nayê gotin. Li ber wê kemaçê îlla tiştê fas û çepel tê gotin û xilas. Li ber wê kemaçê tişta Seyda xebera te ez nabêne xebera te tî heqlî ya zilam siwat ke dibê ya emelê min îşê min kemançe ya ez zî tirka dibe kemançe dixim nanê min ji vê tê çima heram a. Ê nabe bila herê na ya bila herê nanê xwe ji meslekekî helal bila bênê. Ev tişta heram bê bi kêr nayê ku ji xwe re bikê meslek. Erê ê pekî seyda tamam niha dînê îslamê de Dawet çi ye seyda? Dawetê resmî çi ne? Ya zilam li deverekê bila bireqsin û pîrek li deverekê ne nav hev de bin û dengê wan neçê hev û bila ji xwe re bireqsin keyf û şahiyê bikin. Yanî di îslamê de keyf û şahî ne heram a. Keyfê bike, şahiyê bike. Lê belê bila zilam û pîrek nav hev de xweşikatiyê wa pîreka rût û tazî û dengê wa bila neçê hev. A ev heram e lo. Yanî seyda niha tiştê ku min te fêm kir ku pîrek req kî bin ê kemaçe herê lêxê û zilam req kî bin kemaçe were li viyê dexî lêxê ne heram a. Na dîsa heram e dengê wa çê hev ya û li rexekê û rexekî çê nabe di nav hev de di eynî salonê de çê nayê. Seyda ne eynî salonê ya yanî ev mesela ez ê bê ev li vî qetayê ev vî qetayê lo mesela cihê wa ayrî ê kemaçe ku dîsa herê ber sîngê wa lêxê Me heram e. Me jî helal. Kemaçe çê nabe. Dîsa kemaçe bi kêr nayê. Kemaçe. Kemaçe bi kêr nayê. Bila li erbanê xin, li erbanê xin. Erbana. Wala Seyda te xweş kir. Me ku erbanê ne bil erbanê xin Seyda. Hay erbanê bêna. Wala Seyda te Seyda erbana vekê min ku erbanê jî xin tamam. Yani. Te kengê min ziyadê? Ê? Te kengê midyadê midyadê? Ê min fêm nekir. Min got te kengê midyadê? Ez nizanim nesîb kengî tê ya nizanim. Seyda ku tatî midyadê wer çakim bixwe. Xwedê şa tu li ku da midyatê bûyî? Dûraxa ker boran dest kite dûraxa ker boran dikana min qambilî wê ya. Dikana min cê kemançê ya, cê zirnê ya, cê dawilê ya. Vah! Erê. Te heneka dikî yan tu rastî dibêjî? Na seyda heneka dikim no ma ya ma seyda ma jê çima ma ew tîpê min tîpê kemançê ya. Ê min nizanim ma çi zanim ma ne welî ma wa zanibim. Na seyda estağfurullah seyda na seyda ma me em nikarin em nikarin şoğle bikin cemra min kemaşê zî tirka bi. Dikana te ya çiya? Min got dikana te ya çiya? Dikana min dikana zêra zêr ez zêr difroşim dikana min ya qoyimcî ya zêra difroşim. Ha tu zêrkerî. Erê seyda ew zêrê bi heneka difroşim. Ha ê de baş e baş e. Erê. Seyda. Tamam. Sualeke dî jî. Min em niha te kirin seyda azameta dikirim. Niha seyda dahol û zurna, dahol û zurna. Tenê kemaçe de tê de nîna. Helal e heram e? Ew jî heram e bi kêr nayê. Yani dahol çima seyda dahol zurna heram e seyda. Niha got dahol ez daholê ximet Ê çima te de meha Remezanê xelk dawet dikir bêhor rabin paşîvê. Rabin paşîvê. Ew ew bi şiklekî ew ne weke heva dahol û dahola ku li ber dawetê werê xistin û dahola gurme gurmê bê bêxin ji bo ku terakê paşîvê ne weke heva. Yani te de her jî dahol te de ew jî dahol dixê ew jî dahol dixê. Aynı ye yani. Ya tu dixwazî rajê li materekî xwe. Tu dixwazî rajê li materekî xwe, li galonekî xwe. Ya lê ku bû aletê muzîkê, bû aletê muzîkê ew heram a. Newlo. Kero seyda bereketa Xwedê te bê. Ti seyda tu tiştê rast dibêjê, tu tiştê rast dibêjê milet naxwaze ku fêm bike. Ya jî li hesabê wan heye. Ne wisa ye? Rast e wilo ye. Seyda kumê xwe nade bi kumê xwe. Belê ser çava ez ê bidime te çima nadim. Kumê xwe bidem Seyda ez jî zima mela ez ê bixema ez ê xwe ez ê xwe jî kima mela mela maldan mela madona qirkêdî. Ê de baş e min got dekan ha bi xatirê te belkî hineke dî werin bi xatirê te. Deqakê deqakê Seyda Seyda deqakê yekî ez kiriya Hocaya bî sor TikTok parası helal midir haram mıdır? Bî hoca sorar mısın? Tamam li derna helal e ji hineka re helal e ji hineka re heram e. Di hinek weşana de girêdayî bi weşana te ve ya. Weşana te tişta qenc û baş bê helal e. Weşana te tişta heram û guneh bê heram e. Newlo. Seyda ez te gelekî spas dikim yana Seyda wî kumê xwe divê ji min re bênê. Te wî kumê xwe dême dime ser serê xwe ha dême vêdira xwe. Vê got heqê vî kumî bênê cih. Ez ê heqê kume tê êlim ve ca Seyda ma tê ma çi stêleyî ya ma tê nehêjayî. Ya heqê wî min got heqê wî awa ge tu wî muhafaza bikê û tu heqê wî bidiyê de heqê kum bidiyê de ne got bê heqê min bide min heqê kum bidiyê de. Min got belkî te got heqê kum bide min. Ya ez ê haramiya dûr bikê. Seyda niha em bêja xwe dikin em xwe digirin. Xwedê Teala bi te re bê şeva te pê nexweş te re bê Seyda. Oğul bê ser çavaran û senin. Tamam oğul Seyda. Belê hevalê Xalid tu li vê dirê bê kerem ke were weşana zindî hevalê Xalid gotibû ez ê werim weşana zindî. Qewmê Lut peyxemberê xwe li virê qulibandin. Birayê wan Lut ji wan re got ma hûn teqwaya Allah Teala nakin. Teqwaya Xwedê bikin. Ez Resûlekî bi ewle me ji we re. Xayîntî ez nakim. Teqwaya Allah Teala bikin û îtaat. Ez Resûlekî bi ewle me ji we re. Xayîntî ez nakim. Teqwaya Allah Teala bikin û îtaata emr û fermanê min bikin. Û ez li ser vê teblîxê jî tu ucretekê heqdestekê ji we naxwazim. Ucreta min hey li ser Allah Teala ye. Û dîsa Lut pêxember dawa qewmê xwe dike bal got bê dev ji vê fahşatiyê berdin. Got çawa hûn diçin bi zilama re dikin û tişta ku Rebbê alemê ji we re xuliqandiye hûn dev jê diberdin wan jinê we helaliyê we hûn dev ji we diqirin. Hûn qewmekî ji rê derketîna hûn qewmekî ji heddê xwe hûn derbas dikin. Belê. Ereb Kaval. Hevalê Qadir. Çitki xalo. Başin, hûn çi dikin? Rehma Xwedê ne xalo. Kerem Bêjin, pirsa wiha bê bêjin. Xalo. Xalo êvarî têne min yaw. Têne te? Aya. Te got çi? Min got êvarî têne min. Me rêya bêje lo. Êj me çêtir. Ew ê ji te çêtir kî ne? Cin cin. Cin têne te? Erê ya xalo do ketine xwe muxtem xwe Tamam. Min got tu jî here wa. Ew têne te tu jî here wa. Xalo ez ê çar ma ewlo çênabî kî. Ê? Here wa here wekî got têne te. Tu çawa zanê got têne te? Ê wekî got têne te tu jî here wa. Ya virre virre tiştê wilo nîne ya cin nayêne te. Heger cin karibin werne te tu jî karibê herê wa. Ê ma tu karê herê wa. Na ê ew jî nayêne te û xilas. Ê cekab se zê vêga jî ez ê çêkî bêjme te. Nebêjam. Wek ez şiyar bûm min al va dirê xwe mêzand tev yarayê jî bûn tev ciyê birînê bûn. Ê. Ew ça çêdibî? Ha nizanim. Hocaya sorsan kardeşim. Diyanet. E ka xalo ser me bixwîne lo. Bera bi xêra dê û bavê Ha çi bixwînim? Guhê xwe bidine waza. Guhê xwe carê bidine carê ji xwe re li waz û nesîheta guhdarî bikin, li sohbetê dînî guhdarî bikin, di TikTokê de, di Facebookê de, televîzyonê de li carê li tişta qenc û baş guhdarî bikin. Mana Quranê guhdarî bikin, ayet û hedîsa bixwînin. Em te takip bikin xalo. Baş e, aferin ji we re. Em takipçiyê te ne. Wala wala em te dinlemiş dikin xalo. Baş e. Xalo De baş e, de na. Ka bêjam. Xalo em ê pêşkayê bêjne te me ew ka xwe bêjne te. De haydê bêjam. De bi xatirê wa. Nayê de Xwedê rahatê bidê. Xwedê Oğlum. Piştî ku Lut pêxember dawa qewmê xwe kira bal îbadetê Allah Teala bi tenê ve û got dev ji vê fahşatî û pîsîtî û çepaliyê berdin, êdî qewmê wî wî tehdîd kirin. Qalû gotin le in lem tentehî ya Lut, ey Lut eger got tu dev ji vê teblîxê neberdê, tu bela xwe ji me nebekê, letekûnenne minel muxrecîn em ê te ji vî welatî derxin. Îdî Lut pêxember ji wan re got, Ez ji vê hereketa we, ji vê fiîla we ya pîs ez î aciz im. Ez jê diqeherim, ez hecê nakim, ez pê ne razî me. Meze dibê ku em jî wilo tişta ku pîs bê em jê aciz bibin, jê nefret bikin û em eşkere bikin. Ez jî ji wey bêrî me tî min û we peve nîne. Û ya Muhammed behsa Lut bika. Wexta ku ji qewmê xwe re got ma hûn çawa vê fahşatiyê dikin? Beriya we ti kesî di alemê de ev fahşatî nekiribû. Hûn diçine ba zilama ji xeyrî pîreka. We dev ji pîreka berdaya. Hûn qewmekî ehlê îsrafê ne ji hed derbasbûyî ne. Deyîdî qewmê wî çi bersiv didan? Got wî derxin ji vî gundê xwe, lewra ev û hevalê xwe xwe ji vê pîsîtiyê xwe paqij dikin. Na weke me ne. Ew ewa tahir û paqij û temîz in. Meda ew bi xwe jî îqrar dikin. Ew bi xwe jî zanin ku ew fêleke pîs dikin û li ser dewam dikin. Deydî xwe Teala melayket bi ser wa de şiyandin wa bine hilakê. Çi zemanê ku qasidê xwe Teala hinek melayket şiyandin kirine şeklê zilama de hatin ku ezab ser wa de bibarênin. Hatin bûne mêhvanê Lut pêxember. Çi zemanê ku Lut Resûlê me yanî melayket hatine cem Lut qewmê wî pê hesiyan û hatin ku nebaşiyê bi wa jî bikin. Dest bavêjine wa. Û Lut pêxember adiz bû û Lut pêxember got ev rojeke zehf dijwar e. Got ev rojeke zehf dijwar e yanî wê ezab were. Qewmê wî hatin û baskî vedilezandin û ji xwe berê jî emelê pîs dikirin. Hezretî Lut got ey qewmê min ha vayê keçê min paqij in ji we re. Ji Xwedê bitirsin û min nehetikênin min fedîkar nekin li bara mêvanê min. Ma heme zilamekî zana û hişmend ma qey di nav we de nîne. Got me niha we ji vê xirabiyê bikê. Êdî qewmê Lut jê re gotin, Em ti heqê me di qîzê te de nîne û tu zanê ku em dawa çi dikin. Êdî Hezretî Lut got, A xwezî qeweteke min hebana, xwezî qeweteke min hebana yan jî eşîreke min, ordiyeke min hebana got bi alîkariya wana min bi we re herb û şer kiribana. Erê. Êdî Hezretî Lut dua kir ku herê ku qewmê wî hene hilakê. Û Xwe Teala wa bire hilakê serê sibehê de. Xwe Teala dibê me bajarê wa me serûbino kir û me barana kevira me bi ser wa de şiyand, her kevirekî xwediyê xwe nas dikir, ji xwediyê xwe derbas nedibû û dihat lê diket. Belê gelê temaşevana. Beriya azanê sinetê beriya nîvro ê ratîbe nayêne kirin. Heta mêja nîvro, mêja esrê azana wan newê yanî wextê wê newê tu nikarî sinetê beriya nîvro, beriya esrê ê ratîbe tu bikê. Belê gelê temaşevana em ê li vê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Bes e mala we tev di ava Xwedê xêra we qebûl kê. Ka hevalê Xalid jî li vê dirê bê ku li vir bê em ê wî ji hêlin din weşana zindî û bes e. Hevalê Xalid tu li vê dê bê were. Belê ev nargîle jî zirarê dê bedena însanê ew jî weke çixarê tiştê ku zirarê bidê bedenê hala heram e. Ê de baş e gelê temaşevan em ê di xêr û xweşiyê de. Min di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.